Sirûda netewî û niştîmanî ya Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê. Sirûda ku Kurd kirine yek, wekû sirûda fermî li cem her welatparêz û kurdperwerekî tê naskirin. Sirûda Ey Reqîb ku bi tiliyên zêrîn yên helbestvanê Kurd Dildar hatiye nivîsandin. Di bîstî Sibata sala 1918 an de bajarê Kuyê yê Herêma Kurdistanê helbestvanê Kurd Dildar nivîskarê Sirûda Netewî ya Kurdistanî Ey Reqîb aniye dinyayê. Îro 103 sal li ser jidayikbûna helbestvanê Kurd re derbas dibin. Navê helbestvanê Kurd Yûnis Mele Reûf e, lê bi Dildar tê naskirin. Li bajarê Kuyê ji dayik bûye. Her du asên seretayî û amadayî li Ranya û Kuyê xwendine. Her wiha xwendina xwe ya navendî li bajarê Kerkûkê bi dawî aniye. Li Bexdayê jî zanîngeha xwe beşê mafperweriyê xwendiye û bawername di sala 1945 an de bi dest xwe ve xistiye. Helbestvan Dildar wekû parêzerekî jîr û zîrek kar dikir û bû parêzerê her stembar û melûl û hejarekî. Her wiha bawernameya xwe bi berevanîkirin di ber doza kurdî de terxan kiribû. Ji biçûkaniya xwe ve hestên netewî, niştîmanî, girêdan û hezkirina welêt û hizr û ramanên şoreşgerî, azadî û serbestî di dilê wî de hate çandin. Ew yek hişt ku bi pirtûk, roman, dîrok, zanist û çanda xwecihî û biyanî ve were girêdan. Di sala 1938 an de tevlî Partiya Hîwa bû û kar û xebata xwe yê ramyarî di xizmeta gelê Kurd û Kurdistanê de berdewam kir. Serbarê di her warekî de di wêje, zanist û helbest de xwe pêş xist û bû xwedî bi dehan berheman. Ta niha jî ji nifşekê bo nifşeke din tê veguhestin. Piştî ku berê xwe da Rojhelatê Kurdistanê ji ber hest û helwestên wî yên pak, nexasim piştî ku tevlî tevgera kurdî bû, ji aliyê ewlekariya rejîma Êranê ve hate binçavkirin. Lê di zîndanê de jî pêçî û tiliyên wî nehatin rawestandin. Di bin sitemkarî û zordariya zebaniyan de helbestek bi navê Ey Reqîb nivîsand. Tê de wekû rûbirûbûnek yan jî tehediyek li hember zebaniyan rawestiya. Qet nebê Kurd mirin, qet nebê Kurd mirin, Kurd jîn dibin. Helbesta helbestvanê Kurd Dildar ji aliyê Husên Berzencî ve hate awazkirin û bû wekû sirûda fermî ji Kurdan re. Di Komara Kurdistanê li Mehabadê bi fermandariya tekoşer Qazî Muhemed hate xwendin. Ta roja weke îro jî wekû sirûda fermî ya Herêma Kurdistanê û her çar parçeyên Kurdistanê tê naskirin. Helbestvan Dildar di temenê ciwaniyê de di 30 saliya xwe de sala 1948 an de koça dawî kir û li Goristana Mezin ya Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê bi xakê hate spartin.